Destana Bexçeyê Mîr ê weke bihuştê ku bûye civîngeh ji bo her du deryayên evîna her du dilbikulan û bûye ciyê ronî ji bo hilatina ronayiya rindiya her du cênîgulan. Bexçeyekî wisa hebû yê Mîr Zeydîn, baxê Îremê di riya wî de diçû wek mizgîn. Wek koşekeka bihiştê bû her dareka mezin ji wî û dişibiya horiyek her teyrek ji teyrên wî. Ji bo şuştina destan û lingan û çavan, ava Kewserê kiribû sebîl firîşte Ridwan. Digihişt her meqamê sîdareyê serê her serwek û dişibiya firîşteyek her tezerewek. Wek dilê memê bûn dilê darên senewber û ji ber evînê bûbûn 100 parçe bejnên darên er'er. Narinc û tûrinc jî gişt weke zînê zer bûbûn û mabûn ji ber jana evînê. Lê herçî hinarê wî bexçeyî digel xurme û sêvan, dişibiyan memikan û çeneyan û lêvan. Darên şimşad û çinaran bi qasê hev bilind bûn. Xweş sî didan dora xwe û xweş himmet bilind bûn. Rîhan û binefşên teze yên nû şînbûyî jî mîna bûn qedehên zêrîn ên bi lêvan ra tijî. Herçî ku kulîlk û tiştên şîn û mêrg û çîmen bûn, wek bendên kaniya selsebîl û çemên bihiştê bi dûzem bûn. Bi kurtî ku em bêjin dişibiya pirtûkek seraser ew bexçe û wek beşên sereke û beşên peyîn bûn her beş û her parçe. Goya ku edebiyatzanê zanyariya stêran bi awa û tore, mîna salnameyek bi dûzen û bi awa ser û serê bexçe. Bi cedwelê kişandibû û bi helandina cîwa kiribû wisa xweş, dişibiya şengerfê ew gulên têrav û geş. Bi simbil û rîhanan xemilî bû hemî hawîrdor, rengên wan şîn û reş wek misk bûn qor bi qor. Her yek ji wan goya hukm û biryarek nîşan dida, bextê reş ê girtî û bextê spî yê vekirî dikir eşkera.